Qulûbatê esasî kajon e, fisteq helebî ye, loz e, bindeq e, fisteq in. Fisteqî ja taban sê çar eşkalê wê hene, ê mtebel hene, ê şor hene, ê bêxwê hene. Tiştek nê derketî van salê dawî navê yê mekedamya yê. Dişibi bindeqa bes qaşleyê jê bindeqa qalintir e. Yanî bi dirana nayê şikenandin. Ew miftak xas pê re bêr tê wek ji serê kêreyê teqrîben. Û fewaidê wê na nefsa fewaidê kaco û bindiqa ye. Ji bo însanê riyadî baş e, ji bo însanê zeîf baş e. Giş vîtamînat in û giş meadin in, dirûn jî tê de ye, gelkî baş e. Ev qulûbat wekî din Her enwaê dendika meselen denkê gula hene, ê şebeşa hene, ê şebeşa sê çar şikil hene, denkê şebeşa êm tebel hene, êm hemes hene, ê kelandî hene. Ev enan e, denkê kûsa êm tebel, ê qer'a êm tebel, ev jî van salê dawî telebî ser wa çêbûye, em wa jî dadixin. Qulûbat meselen tu bêje fisteq helebî, heyî beledî û heyî îranî ev her du esasî ne. Carna jî cîna tu tê ji Yunan tê meselen. Carna Emêrkî jî tê Kalîforniya serdanî ne. Ewna kêm carî tên. Ekterê mutewefir ê beledî û ê îranî ye. Û kajo jî mesadirê esasî ê jê tên ji Hind tê û ji Vêtnam tê. Tava nuxta jûr tê, teneka tê, tixav tê. Mehmesay ca li vir hene, ew li Şamê bi, ew li Helebê bi. Nefsa wa teneka vala dikin, dihemisînin dîsa vedigerîn tenekê wê. Mesela teneka dixin, teneka di ji bo ritûbetê û ji bo şikenandinê. Kajo nazik e, di şehnê de zû dişike. Ji devêla têxin kîsa dixin teneka di. Wekî di jî bîdaet ji me re ji mebera Sêmalka tê hinek meselen ji aliyê Kurdistanê tê. Wekî di jî hinek mehmesel Şamê hene li Helebê hene. Ê Şamê ekserê wê denkê şebeşa ji wir tên. Ê Helebê jî qulûbat, fisteq ma fisteq bin. Mihamisin wilo meyez bin, tehmîsa wana xweş be em ji wir tînin. Yanî mehmesak mueyen tune ye. Elmuhim tehmîsek nacih be û muwasefatin baş tê de bin. Ekîd reqabê sihîyê jî ser wa heye. Ev mihamisê ku em qala wa dikin ew giş muwafeqa sihî ji war heye û gişî dixin kîsa de, kîsê 5 kîlo ne. Her kîsek jî kaxitek tê de yî, tarîxi sina, tarîxi lintîha û muwasefatê wê jî datînin. Carna ilo îşae derdikevin û kajo ji hevîr çêkirine meselen. Ev tişta ya derew e. Kar bi kul besata keşif bike li malê. Kajo qit'ek av bîn. Li be kajo têx nav di. Gi ji hevîr be wê ji hev keve wê bihile. Ji xwe gi ne ji hevîr be wê wek wek şiklê xwe bimîne. Kajo berî çend salkê fetrakê daket min tihî selahiyê bû. Ji aliyê Tirkî hat kacê ê xa bû. Erd kirin ser alemê kesî nekirî. Rabû helayê çi dîtin? Hinek mehmesel Idlib wê çaxê çêkirin û hemisandin û lewnê esfir lê xistin lewnê zer. Ji bo kes nekeşifîne. Îca wê şexê îşae derket inu ev ya kajo ji hevîr. Na ne ji hevîr bû. Kajo ê mintihî selahiyê bû. Yanî beda wê wilo gelkî tune bû jî. Bes yanî şoxlê 20 roja selahiyeta yê mintihî bû. Wek jêr dibêjin ana dana tiştin selahiyeta we xilas dibe nema fêda wê heye. Teda wê tune be fî kul ehwal vîtamînatê wê û fêda wê giş çûye. Îca wê çaxê ew kajo wilo daket û ev îşae derketin bes ne rast bû na. In walla here kajo ji hevîr çêke û loz ji hevîr çêke û bexekê lewnê sor lêke ji bo bi şiklê loz. Yanî kul ehwal yek ket şekê de kare wek mesela terîqa ava besît me got ino têx nav avê de ji hevîr be wê ew hevîrêya ji hev kevit nav avê de wê bihil. Esarê qulûbata bi şikil am buha bûne, mewasim daîf in û teleb pir in. Meselen fisteq Helebî fetrakê heya berî çend salekî bi 9 dolara bû, îro kêmî 12 dolara û 13 dolara nemayî. Kaco bi 8 dolara bû, îro bûyî bi 11 dolar, 11 dolar û nîv. Yanî ev tişt buhabûna han fî kul ehwal esar giş mertên bi dolar. Îca mişkîle dolarê wa zêde bûyî. Kîloa ako berê bi 10 dolara bûyî bi 12 dolara. Û xeyrû lo jî îca gumrik jî zêde kirine. Axir di sê meh gumrik zêde kirin ji esar bêtir buhatir bûn. Ême esarê xwe em bi Sûrî datînin. Em dihesibîn inû rasmalê çiqasî ser me yê. Erbahê me fî kul ehwal 10 bil miyê ye meselen.